Hevseroka Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed Kongreya Partiya Karkerên Kurdistanê pkk weke gaveke dîrokî bi nav dike. Îlham Ehmed dibêje ew amade ne ji bo serkeftina wê pêvajoyê erkên ku têne ser milên wan pêk bînin. Got, Divê hemû pirsgirêkên herêmê bi riya diyalog û siyaseta demokratîk bên çareserkirin. Îlham Ehmed behsa Kongreya Danzdan ya PKK'ê kir û got, Ne tenê ji bo Tirkiyê, ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo Başûrê Kurdistanê û tevahiya herêmê wê ew kongre bi xwe re aramî, aşîtî û biratiya gelan bîne. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan di derbarê kongreya PKK'ê de got, Tenê çekdanîna pkk têr nake. Divê hemû saziyên wê yên neyasayî ji holê bêne rakirin. Fidan eşkere kir ku pênc şeş salan berê hewla kuştina wî hatiye dayîn, hatiye jehrîkirin. Hakan Fîdan dibêje, divê li Sûriyê êdî şerê çekdarî bi dawî were û ciwanên bê sûc berê xwe nedin çiyan, ji bo ku xwîn nerje û aştî pêk were derfeteke dîrokî heye. Wezîrê Derve yê Tirkiyê behsa Rojavayê Kurdistanê jî kir, dibêje, ew di dema pêş de ew ê bibînin ka wê PYD'ê çi bike û wê berê xwe bide ser kîjan riyê. Tirkiye jî ji aliyê xwe ve li gor gotina wî senaryoyên alternatîf amade kirine. Hakan Fîdan dibêje cara yekemîn e ku ew eşkere dike ew berî çar pênc salan hatiye jehrîkirin û xwestine wî bikujin. Ji Enqerê peyamnêrê Rûdawê Rawîn Stêrk li gel min e. Rawîn tu bi xêr hatî. Behsa çawa behsa yanî karvedan çi ne? Karvedanên di derbarê kongreya danzdan ya pkk de li wê derê bêhtir çi tê gotin û çi tê çaverêkirin? Dilbixwîn dembaş em bêjin ku li seranserê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hem qada siyasetê hem ya medya hem civakê bi temamî êdî çavê her kesî li wê da Pkk ew biryarê ku girtine ragihîne û ji vir pê ve jî gavên ku hikûmet bavêje têkevin meriyetê. Bes hem li ser kongreya pkk hem li ser gavê ku bêne avêtin çi ne ne çi ne kes devê xwe venake. Dema ew prose dest pê kiriye vir ve dema tiştek çêdibe her kes xwe ker dike heta demek bi ser de diçe gaveke din tê avêtin. Diyar e ewa jî şêwe û ez bêjim yöntemê vê carê yê vê proseyê ye. Lê tu ji her du aliyan binêrî tu du tiştên balkêş bi ber çava dikevin. Yek, aliyê pkk, ez bêjim aliyê dem Partî û ew alî vê biryarê yan jî vê pêvajoyê weke destpêkeke nû bi nav dikin, weke serfiraziyekê bi nav dikin, weke serkeftinekê bi nav dikin. Eger tu ji hêla desthilat û hikûmetê binêrî, ewana jî weke têkbirina wextekê, weke ez bêjim teslîmgirtin. Zimanekî wisa hîna jî tê bikaranîn him li ser medyayê, bi taybetî li ser medyayê. Balkêştirîn tişt ew e ku vî zimanî Bahçelî û MHP bi kar neyne. Bes Bahçelî bi kar neyne. Heta niha ku wî jî digot terorîst û serok terorîst ji bo Abdullah Ocalan, niha dibêje rêberê pkk. Lê bê MHP'yê aliyê din zimanê xwe bi avayekî berdewam tînin. Lê li hêla din tişta din ya balkêş ew e her du alî jî gelekî bi hêvî dema diaxivin tu li nava metna wan dinêrî diyar e wê tiştên gelekî muhîm gelekî balkêş di rojên pêş de em ê bibînin. Di nava wan de tişta yekemîn ku weke gava yekê bête avêtin êdî piçkî em bêjin ku temam jî bûye ew e jî berdana wan girtiyên nexweş e. Li Enqere li ser wê yekê xebatek tê kirin. Weke tu zanî derdora 1500 girtiyên nexweş hene ku derdora 500 ji wan jî bi nexweşiyên ku xetereyên mirinê li ser heye re dijîn. Demeke dirêj e di rojevê de ye. Weke gava pêşî piştî ku pkk biryara xwe ragihandin çavê rê ku êdî ew gav bête avêtin. Ji wir pê ve çi bê avêtin em ê di nava demê de bibînin. Erdogan îro tiştekî balkêş got. Hem piştî ku Daxuyaniya pkk hate ragihandin hem piştî vê. proseyê hemûyê Erdogan got, Li bendê bin, di demeke gelekî nêzîk de hûn ê gelek mizgîniyan bibînin. Li hêla din îdayek ew e ku pkk jî biryarên ku wergirtine sibê saet di yekê de ragihîne. Ew helbet ne agahîkê piştrastkirî ye lê li nava Tirkiyeyê êdî behsa wê yekê tê kirin. Sibê roja dayikan e. Tê gotin ku ew ê pkk sibê saet di yekê de biryarên xwe ragihîne. Spas Rawîn Stêrk ji Enqereyê.